سبەی رابووم مەشیام لە ناوخانەیە من شکر کرد ڕۆژێک تنێ دەست پێ کرد ji nirx û xwedê çûm ber bi sofrê xwarin li ser masê hîn caran dewlemend hîn caran kêm-nan li ser sofrê min dîsa jî spas kir ji dê û bavê hîn caran fikar di derbarê wan kesên bêxan û nanê çend dest min xist nav tûrikê û torbê çi xweş e min parve kir bî însan nirxa pîroz a li malê dil xweşxwal bîr û bawerî li dû hêstê serbilind bûm bi hêstên pêkvejiyanê li hundir û dervayê xanê xweşbînî anî hêstên xwandina li dibistanê ji bo dûre bibim xwedî dezgeh û karê piştre bibim perçeya hürmeta û xwendina berpirsyariya dê û bavê ger bibim navgîn bibim alîkarî ji bo kêm dahat ên li bajarê kî dizane bi dewlemendî bibim firseta navgîniyê ji bo feqîrên li welatê divê bizanim qîmeta pêkvejiyan û pêdiviya jiyanê berpirsyariya jiyanê ku bi cih were bibin şanê însanê çi xweş e ger ku nebim xemserê der û dor û her wiha însanê her li dibistan her li mal her wiha li cîhan divê bizanibim qîmeta mirovbûyînê û her xweşxwal ya navê wan însan ji xwe mirov bi hev henin wekî lîsan ku tîne jiyana hêsan navê lê kirî îhsan îhsanî û însanbûn tîne jiyana bi der û doran der û dor hebe di nav jiyana hîn dem û piranî tengezar mirov namîne bê mêrxwasî ne şev ne roj di nav jiyan ger tev bigerî gorî pîvanê mirov gel û dibistan ji xwe qedera te her qezenc e li welat û li cîhan bênirîn û pîvan tev negere di tevahiya jiyan bila tu jî mafdar bî wekî hemû cîhan her xweş e pîvanên xweşbîn ên mafdar yên ji bo gelê min û hemû însan